Silav li hewe bin bînerên hêja û xweştivî. Ev ro em mêvanên gundê Bavyanî. Herdem dibêjin mizîrî û axiftinxweşî. Digel me da bin. Em dê çîn gel xelkê gundê Bavyan axivîn û dê axiftinên gelek xweş kein û em bizanîn xatîna mal bo ev ro fitarê dê çi bo me çêket. Xaleta min. Tu çi dikî ez qurban? Xalê te başî? Xaleta gula ve min jî le. Tu çi dikî ez qurban? Xalê te başî? Xaleta elhamdulillah caw çendê xweş e, çendê biharanî ye. Denga çîçka, denga siriştî. Elhamdulillah zar car spas bo Xwedê. İnşallah selametî, inşallah xalet. Amîn ya Rabbî. Xalet caw hindê xweş, hindê biharanî em bo derve fitareka xweş çênekin bo cemaetê. Dirist ye? Bija da em tiştê xwe danên û tiştê dîn û pêkvel bînin nav vê hewşê çêkin. Bila ez qurban kerem ke. Bêje ev ro bî ku xesî de me xwarineka xweş çêken destê xwe. Emir dirêj bin înşallah xalet Xwedê her vê tebayê bêlî te. Ji xatîn tu ev ro bo me çi çêkey? Lama kawe çi dibê dê bo çêkey? Şêx Mehşiyê? Belê eh. Eh vêca tu were vê rê. De ez bime nîveka hewa her du ka tu tiştê xwe Şêx Mehşiyê çêke ez û xalet jî dê sebzî tişta çêkeyn. Bila xalet. Vêca me pêdivî bi çi ye eger em Şêx Mehşiyekê çêkeyn? Pêdivî bacanê direş in. Belê. û kulinda, filfila, ama qîmey. Belê. Bica tu hîr ke. Xalet. Wextê ez hatî min gotiye te gundê hewe gelekî xweş e. Te gotî gundê nûke gelek ferqin gel gundê qedîm. Çawa ferqin gundê nûke gel gundê. Gavê pitir e. Welew berê dilê alemiyê murtah bû. Belê. Bes xweşiya vê gavê xweştir e. Belê. Erê wala. Xalet jinê berayê çi dikir dû jinê nûke çi dikir? Jinket berî feqîran şûlê giran dikir, meşk dikiya, heywan dûtin, çêl dûtin. Belê. Çûne şûlê aqarî, yê vê gavê ne, xudan eyalin neşin şûlekî dikin. Belê. Erê wala. Bu xalet yê nûke jî zîrek in ha ne dê tu biçekî pişta xwe bigire bêje em zîrek in. Yê vê gavê şetê vê gavê yê bi zehmet ketê. Bi zehmet e. Xudan kirina biçîkê vê gavê bi zehmettir bû çiya berî kir. Rast e. Ma ne me çend eyal xudan kir me nazanî me çend eyalê me mazlum yê vê gavê ne. Rast e. Wesanî ne. Can rojane bi çi ve meşgûl in xesiyata heş çi xwarina destê te dike gelek. Xwedê dinem nanê te yê lawe. Nanê te tu nanê dike. Belê e bankî. Belê. Ma şûlê Wekî wekî wextê wextê nanî tê tu dibê gaz kenê da bê nanî bom ket ha? Belê belê erê Allah. Bica de em destê xwe serîh kein ha da wextê bangî bêtin. Direng e. Direng e xaleta dibê direng e. Bica paşdal min û te tore nebîtin. De em dest pê bikein û ez serî şîva xwe çêkein fitareka xweş dilê xaletê bîtin. Dê Allah. Başı bira. Halê te? Efes bi wisa canê te? Belê. Maşallah lê bi çavê te çend canin. Çend sal te hey? Çawa bû te kirî? Deve teqrîben 11 sal ez tojum. Belê. Sala min heye. 11 sal e. Belê. Ey te mezin kirî. Belê, defê mezin bî. Vêca tu çi dê, çi dixwe zêdetir? Xwe dê olifî û ema giya ye bar e, berde nav barê em. Belê. Barê dixwe tu. Xudankirina wî ya bi zehmet niye? Na, gelek afsana ye xudankirina wî. Belê. Belê. Dê bila vêca ez Ruxsete sar besa ve yekem cara biçekê şes tirsim her çend ez gelek hejê dikem bes. Çinê feqîr e siyar be. Ekîd. Evan dibînin mezintirîn projê ava siruştiya Kurdistanê ye ku Paşa Senharî bi li serdemê xwe dirust kiriye bi rêka kenalan heta geyandiye împeratoriyeta Aşûrî. Eve jî ji ber wê hêkê kirdiye ku yarmetiyek bîtin bo kiştûkala û ev dikevîte navça Xans û gundê navbeyna gundê Baviyan ser bi Etrîşê. Dîmenekî gelekî ciwan heta nûke jî de evê navçê. Bîneran ev e nanê gijnî je zêdetir xelkê layê badînan çêdikin. Gijnî je û ava tamatê pîçekê û pîvaz, pîvazê xwe sor dikin û gijnîja xwe dikenê û pîçeka mecûnê yanî av tamatê dikenê û piştî hingî heta ciwan çêdibîtin û dikene senan û tenûrê vedidin. Ev e nanê me êdî çêbû. Nanekî ciwan û tenik. Xelas. Bira hin gundî rojane çi dikin, hin çawa rojê xwe diborînin, şeva remezanê hin çi dikin, piştî fitarê. Borandina me ya rojane ya gundî, jiyara me ya gundî ji bey remezanê û ya gundî dexlûdan û eva tişta ve jiyana xwe diborînin û ekseriya û yanî barepitiriya wan moçexor in. Belê. Û wekî di jî Kiştûkalî û kiştûkal- merû şika tişta. Belê merû mala tu tişte û kiştûkal berdewam in. Mamo jî muxtar e. Belê. Îca hemî dema gundî çine def muxtarî sebran muxtarî tê. Belê. Êne vêrê şev bîriyê xwe dikin. Belê bizabit tên gelek cora zalamê don emir têne vêre li vêre kom vedibin û em genc gelek cara tên ku xwe dêne sehbetê tu û serê tu berê serê we tên û çende çîroka we tişta dibêjin û hosa. Dirist e ka dev şimenik birayê xwe dî di cihê min ke. Te ez rast e dê me were tu were vêrê. Kerem. Tu bûm bêje hem çi vet mijîlin, him rojane çi dikin. Xwedê em jî hema Tu kurê muxtarî. Belê. Vane? Belê. Vêca mêvan bo hewe tên. Erê wela mêvan tên û em mijîlin jî Belê. felahetê ve û dewama ve û Belê. belê Hûn çi erê. diçînin zêdetir? Xwedê germ e birinc e nûk e. Belê, birincê. Belê erê wela tiştê wisa ye. Çê dî? Birincê bavyanê marûf e. Belê. Belê erê wela. Vêca Kuncî ne maş in. Erê wela. Eve pismamê te ye serhatiye gel pismamê xwe. Tiştekê xweş. Wala serotî gele me gelek heyn. Manê ew e dê pismam hem pismamên gu hem zavayên gu. Belê erê wala zavayê me jî. Emir dirêj bûm bo yekê ca diçime nik mamo ka di mamo bo min hin axiftinê xweş biketin ser hatiyê xweş bo min bêjîtin. Babê min ez xulam. Tu bo min bêje van ji hêla bo min nego Mizûrî bi çi hatîne nasandin. Mizûrî berxwe min. Hemdê wextê bîna bî eşîret eşîretanê Mizûrî êkemîn eşîret bûn li minteqa Amêdiyê. Belê. Piştî wa zêbarî bûn. Belê. Haş wêrê hingî were vê tarîxê heta vê gavê mezûriya tarîxa xwe ya heye. Belê. Mamê min tu wekî muxtar eve çend sal e tu muxtar vî gundî? Wela baş mêje ye. Çend sal tê? Ewa notoyekî were. Notoyekî heta vê gavê ez muxtar im. Emrê te dirêj bû inşallah. Mamo vica tu bo min bibê ferqa gundê nûke da û berî hingî heye? Gelek. Ferqa wê çi ye? Ferqa wê meîşet e. Belê. Berê meîşetê xweş nebû, vê gavê meîşetê xweş e. Belê. Berê hingî alema birsî bû. Alema birsî bû, şor dikir heta êvarî şnîka nêv dînarî şor dikir. Vê gavê ne, vê gavê meîşet gelekî xweş bû. Elhamdulillah. Elhamdulillah gelekî xweş bû. Mam berî hingî xelkî xirab pêk ve harî êk tîregeyekî bîstanek kolî bada çîte harî êkê dî tiştek dirî bada çîte harî nûke jî her tosane gunde. Ne. Ne ew nemaye. Ew nemaye. Ew nemaye. Ew berê nemaye. Eger êkê ne sax ba çend rêka wana dîr ba dahên serayê ku du den. Evet, evet. Vê gavê berê gundê me heçê şûrî mo ba Cemaetê gund çûn bo şorê wî kir. Vê govê ew nîne. Evê şorê xwe kir kir nekir ma mehtir. Rast e. Rehm nema rehm. Rehma berê peter bû şo bê govê. Belê bîneran ev e jî ev roya gundê baviyan bû hêvîdar im dilê hewe bitin heta sibahî û gundekî dî Xwedê digel hewe bitin û emanetê Xwedê bin.